Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Mezlûm Ebdî li gel kesayetî, akademisyen û rîspiyên Kurdan civiya. Mezlûm Ebdî li wan guhdarî kir, nerînên wan li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê stand, xwest bizanibe ka fikra wan çi ye û pêşniyarên wan çi ne. Berî niha jî Fermandarê HSD'ê Mezlûm Ebdî li gel serokeşîr û kesayetiyên naskirî yên Rojavayê Kurdistanê civiyabû. Bêhtir behsa diyaloga Kurdî-Kurdî hate kirin, li ser destpêkirina danûstandinên Kurdî hate axaftin. Şanda eşîret û kesayetiyên Kurd xwestin efûya giştî ku vê dawiyê hatiye derxistin were berferehkirin. Doktor Ferîd Sadûn, akademîsyen û şîrovekarê siyasî ji Qamişlo li gel min e, îro li gel Mezlûm Ebdî civiyaye. Doktor tu bi xêr hatî. Min destpêkê xwest bizanibim hûn li ser diyaloga Kurdî-Kurdî axifîn. Mezlûm Ebdî li ser wê yekê çi got? Êvar baş, yanî bi rastî bêhtir yanî xwestekên civakî hebûn, xwestekên xizmetguzariyê hebûn ji aliyê kesên ku beşdar bûn. Lê li ser astake siyasî yanî danûstandina ku çêbû ji navbera me û General de ev ya yek ji bendên sereke ku hat nîqaşkirin diyaloga kurdî bû. Yanî gelo yanî aneke destpêşxeriyeke General heye dixwaze ji nivre vegerin Wê diyaloga hanê piştî ku têk ve çû ev çar sal e wê na rawestiyayê û negihan te encama anaka destpêşxeriyeke di heye ev ya jî gerek yanî di nêzîk de wek anî ser ziman û got yanî di van heftiyên bê de di van 10 rojê hanê de yan di meha heşta de wê eweya wê weke yanî bişîne pey enekesê wê bana rûne bira PNK wê bana rûnê Wê bigê yanî wê çi xalên yanî nakokî di navbera wana de hebin wê çawa bên çareserkirin ku karibin ji nû re vegerin ser masa guftûgokirinê û karibin pevrê vê carê yanî derkevin bi encamin giş jê razî bin miletê Kurd jê razî bû bigên yanî weke rêkeftineke ev nakokiyê di navbera NKS û PYD'ê de ji navê re bên rakirin û giş yanî weke bêjin Giş tevlî rêveberiya xweser bibin û rêveberiyeke bê avakirin her kesên vê civaka kurdî tê de beşdar bin. Kengî ew hevdîtin wê dest pê bikin yanî Mezlûm Ebdî wê cuda cuda li gel aliyê PYD û li ENKS'ê bicive li gel wan? Yanî ev xwe ne ji vê aloziya li Dêra Zorê çêbû gerek anaka dest pê kiriba. Yanî weke anî ser ziman jî yanî ev got di meha heşta de. Meha heşta jî van giyan Yanî nîvê meha heşta gerek aneka dest pê kiriba lê mixabin yanî aloziya li Dêra Zorê çêbû ev şerê gi dest pê kir ev ya jî hîç gi paş de dimîne. Ez dibêjim yanî aneka rewş aram bibe û vegere yanî jiyaneke normal yanî danûstandinên normal çêbibin wê general bişîne du enekesê destpêkê de wê li wana guhdar bike û wana rûne yanî tiştê gi bê xwestin û bê danîn ser masa guftûgokirinê yanî wê ew e pêşîkê bi enekesê re bê nîqaşkirin û li pey wêna dora Yanî bi şêweyekî cuda wê bi PNK'ê jî rûne. Dema sisiya de gerek her dua aliya bigihîne ser. Bes tişteke vê tiştekî balkêş hebû. Yanî tişteke me me jêr got yanî gelo yanî ev diyaloga kurdî bes navbera PYD û ENKS'ê tenê de ye yan miletê kurd giş pê mijûl e. Yanî anî ser ziman got vê carê gerek kesên serbixwe bin, kesên akademîsyan û rûspiyên civaka kurdî û hetanî rêxistinê li dervî her du aliyan jî ewana jî beşdarî vê diyaloga hanê bibin. Yanî gerek vê carê li ser astak firehtir bi bi ra navê wê ne diyaloga kurdî kurdî bi yanî ne diyaloga ENKS û PYD bi. Baş e. Hûn li ser meseleya koçberiyê axifîn doktor. Di van demên dawê de hejmareke gelekî mezin ji xelkê ji Rojavayê Kurdistanê koçber dibin. Hîç projeyeke rêveberiyê heye ku rê li ber wê koçberiyê bigire? Yanî bi rastî ev aya jî mijareke gelekî balkêş bû ku hat nîqaşkirin. Yanî weke tê xuyanîkirin rêjeya miletê Kurd di Sûriyê de, di Rojavayên Kurdistanê de yanî gelekî dadikeve asteyeke nizm e û hin bi hin yanî miletê Kurd dibe weke miletê Siryan û Ermen û anha rêjeya wêna di vê deverê de kêm dibe ew ya jî ji ber koçberiya bi şêweyekî gelekî berfireh çêdibe. Ev ya jî yanî Gerek yanî sedemên ku dê li koçberî çêbibe, eva nîqaş ser çêbibe û ew sedemana bên rakirin yanî ji wê navbera hanê bên rakirin. Ev ya jî yanî ji rêveberiyê tê xwestin ev ji bedêla ku yanî xelk koçber dibin em ê çawa karibin wan koçbera vegerîn Rojavayên Kurdistanê yanî di destpêkê de çareserkirineke siyasî hebe a dîtir yanî ji ber biryar biryareke siyasî a dîtir jî yanî xelk Koçber dibin ji ber yanî vedekê rewş ketî astengî kê de ji aliyê yanî pêwîstiyên jiyanê bin, ji aliyê mûçeya bin, ji aliyê. Yanî hetanî gelek xelk hene kar nabînin, koçber dibin ji bo ku karibin zarokên xwe xwedî bikin. Yanî ji aliyekî din ve ji aliyê perwerdeyê ve, ji aliyê xwendinê ve, ji aliyê zanîngeha ve gelek xelk koçber dibin. Yanî gelek malbat berê xwe didin Şamê, didin Laziqiyê, wana ji bo ku karibin zarokên xwe bidin xwendin, êk dirin Herêma Kurdistanê, êk derdikevin Ewropayê. Yanî Sedemên wêna hene ya birçîbûne ya ji bo xwendina zarokê xwe ya hene rewşa ewlehî ya ev pêşeroja me pêşerojeke hetanî ana yanî nexuya neyê û metirsîn gelek hene ji alî xelkê bi ditirsinin û rojê bê bêhtir xerabtir bibe yanî divê rêveberî bi erkê xwe rabe rajê yanî bi xwe berpirsyar bîne bi koçberiya hanê di çawa çareserkirineke jê re bibîne ki xelk vegerin welatê xwe ne ji welatê xwe Belê. Hûn li ser efûkirina girtiyên DAIŞ'ê axifîn? Yani ev tiştekî bi rastî yani gaveke em binerin yani gaveke bi pêş de ye ji bo yani ev efa derket û navê na ev efa giştî bû yani lêbûrineke giştî bû lê mixabin yani ne giştî bû ewaya taybetmendiyeke wê nebû girêdayî bû bi girtiyên DAIŞ'ê li cem rêveberiyê yani wextê rêveberiyê lê dinêrê giv ev kesane bên berdan wê navbera wana û eşîrê ereba û yani wê ev nakokî jî ji navber wana rabin ya wê bê nêzîkbûneke di navbera wan razîbûneke li cem eşîrê ereba çê bibe ji aliyê rêveberiyê ve û tevlî rêveberiyê bibin di nerîna min de biryareke şaş bû ne ne we jî hat nîqaşkirin yani gava biryara hanê standin tê kes na berdide û kesana yani yani tuhmet tuhmetbar in bê bi kuştinê bi Şerê rêveberiyê kirine, şerê Kurda kirine, şerê Êzîdiya kirine yanî gelek xerabî vê devera hanê dikin. Gava ge wana serbest berdide ji zindana jî di nerînê me de yanî ev kesana hatine perwerdekirin bi hezarê sala yanî 1400 sal ser vê şêweyê hanê hatine perwerdekirin. Tu nikare di çar roja di wana vegerîne û tu bêje evana tevlî civak yanî aneka ge vegerin dikarin tevlî civakê bibin û karin ji re vegerin cihê xwe bibînin wek kesên normal û jiyaneke xwe yê normal derbas bikin. Derînê me di nav wê vegerin şer û ev şerê ki Dêra Zorê de çêbû di nerîna me de yanî kesê wek vanê ki hatin berdan pê rabûn. Bes. Doktor, tiştekî din heye em tu tu akademisyenekî mamosteyê zanîngehê jî li wir behsa rewşa zanîngehê û xwendinê û asta xwendinê hate kirin ya na di civîna li gel Mezlûm Abdî de? Ev ya jî pirseke bû. Yanî hetanê anaka çima pênasîneke bi dibistanê rêveberiyê tune ye, bi zanîngehê rêberiyê tune ye, yanî çima rêveberî xwendekarê xwe naşîne derve vegerin bibin pispor yanî li vê dekê weke yanî wek wek tê yanî nav lê dibe îktîfa zatî yanî yanî ev kesê pisporê ke herin li derve bixwînin li Ewropa bixwînin li deverên de bixwînin yanî li zanîngehên navdewletî bixwînin û vegerin li vê dekê Gerek rêveberî bi vêna rabe. Gerek rêveberiyê yanî ev zanîngehê ki ava kirine pênasîneke pêşve ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve ba, bikirina şaxek ji zanîngehên navdewletî ve ê Herêma Kurdistanê be, ji kû de kû deverê be yanî nerîna me de yanî ev ev sîstema perwerdê di di devera rêveberiya xweser de bi paş de vedigerin ne bi pêş de dir û wîna jî anî ser ziman ki gelek Kêmasî hene divê ew kêmasiyên hanê çareser bibin ji bo ku ev yan ev şêweyên sîstema perwerdê û zanîngehan serrast bibe û bêhtir karibe xidmeta miletê Kurd bike, xidmeta vê devera hanê bike, girtêkev astak navdewletî di pênasîneke pê çêbibû bawernamê vê rêveberiya hanê pênasîneke çêbibe. Ji bilî wilo vî yanî xelk newêrin yanî anaka be bi rêjeyeke gelkî bilind xelk berê xwe didin dibistanê rejîmê berê xwe didin dibistanê Taybet û pera lê lê serf dikin bi rastî çima berê xwe nadin dibistanê rêveberiyê ewaya bêhtir belaş e yanî bêhtir alîkarî banar dibe yanî sedema sereke divê nade pênasî pê tune yê kesek yanî bekalorya bi dawî bîne ya zanîngehê bi dawî bîne evaya ti pênasî pê tune yê ki bixwaze li deverekê kar bike ya li deverekê derkeve derve derkeve herêma Kurdistanê here Sînorê rêveberiya xweser derbas kir, ti pênasî pê nabe. Ev divê bê çareserkirin bi rastî. Doktor mala te ava, kesên weke te bêguman di wan hevdîtinên girîng de beşdar bibin. Girîng e jî bi rastî. Ji ber ku pêşniyarên te fikrê te gelekî pêwîst e werin standin. Baş e ku Mazlûm Abdî gazî kesên weke te dike, li gel kesên weke te dicive û nirînên wan distîne. Zor zor spas. Doktor Ferîd Sadûn ku îro li gel Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî civiyabû, akademîsyen û şîrovekarekî siyasî yê Kurdê Rojavayê Kurdistanê nas kiriye. Ji Qamişlo.